Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çêrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl Mette 5. Ya Xudan em te şikir dikin ji ber ku tu berxê Xwedê ye. Tu hat gunê min û xêrî min rakê ya Xudan ez te şikir dikim. Tu hat tu hilkişî ser xaçê û tu mir û tu bi royê sisiyê re ji mirinê rabî ez te şikir dikim ya Xudan. Ez te şikir dikim ji ber ku te şîfaliqi da me. Te çav don me, te nefes û rih do me ya Xudan. Ya Xudan te şikir dikin ji ber ku her cizekî di sanîkê de tu bi me re ye. Ya Xudan ji hêzê xwe me de, ji siltanê xwe me de, ji şorê xwe bi me de, di me de biçîn ya Xudan. Ez li mê dikim bi navê Bav û Law Rihê Pîroz Xwedêkî yek. Emîn. Wexto Mesîh milet dî, hilkişî ser çê û rûnişt, şagirtê wî hatin cem û Mesîh dest pê kir û got, Xwazî li Wanê di rih de fiqore. Çimkê Padşayê ezmên ê wan e. Xwazî li Wanê didê girîn, ji ber ku Xwedê wan xemrevîn dike. Xwazî li Wanê nefsbiçûk, ji ber ku hewna ê erdê bi mîras bistînin. Xwazî li Wanê birçî û tî ji rastiyê re. Ji ber ku Xwedêyê wan têr bike. Xwazî li Wanê dilbirehim. Ji ber ku Xwedêyê li wan were rehmê. Xwazî li Wanê dilpak. Ji ber ku hewnoyê Xwedê bibînin. Xwazî li Wanê aştiyê û silametiyê dixwazin. Ji ber ku hewnoyê bibin qiçkê di Xwedê. Xwazî li Wanê îştî rastiyê zilmetiyê dibînin. Ji ber ku Padşayê ezmên ê wan e. Xwazî li we gi xelkê zilmetil we kir û bi derewî û bi xirapî li ser we deng kirin. Uşmî novî min û çimkê hûn şagirtê di min ne. Kêf kin û şa bibin çimkê xilatê we li ezmên pir mezin e. Çimkê wan hano zilmeti li pêxemberê berî we kirin. Hûn xêya erdê ne. Lê belê gi tamê xê nemînê ji çi re dibe? Yoremîş tiştî nabe û ê çekin derva û bi linga pêlênin. Hûn ronahiya dinyê ne. Bajarek li serî çokî notê veşortin. Însan çêrokê vê noxê û ser nogirê. Lê belê dîdinin derek bilind, gironahiyê bi hindir giştikî dê. Hana mila ronahiyê we xelk bibînê û karî wey rind mila xelk bibînê û bavkî wey li ezmên mila şikir bikin. Mefkirin û mebên ez hatime şerîetê û pêxembero tineyî bikim. Lê belê ez hatim wan temam bikim. Ez bi rastî bi we re dibêm. Berî erd û ezman hindo bibe, herfek ya jî niqtikek ji şerîetê hindo nabe. Heta giştik tê ci. Ji ber vê yekê her yek tiştekî biçûk û bi şaşbîn li ber xelkê bielmînê, hewa çûçik e di padşahê Xwedê de. Ez bi we re dibêm ger rastiyê we ji ê şerîetê û Firîsîno ne zêdetir bê hûn nakevin padşahê ezmên. We bîstî bi kolkê me re hatî gotin, Mekujin û î bikujê gerek mehkeme bê. Bes ez bi we re dibêm, her yek ji birokî xwe xêli bibê, xêrî neheq gerek mehkeme bê. Her yek bi birokî xwe re bibê tu olçaq e û tu ne rind e gerek mehkeme bê. Û gerek hoş xwe hebê menê ginerê orî cehnimê. Û gi tu derê qurbanê xwe ji Xwedê re bikê û bi rê de hot bîrî te birokî te ji te qerîye, Û dilî wî ji te moyî, qurbanê xwe li wir bêle û here bi birokî xwe re li hev were. Paşê re veger û qurbanê xwe bike. Û giti û dêndorî xwe ve bi rê de derin mehkemê, Li hev werin û wî bi rozîkirin bide. Menî te nedê mehkemê û mehkeme te nekê hepsê. Bi rastî ez bi te re dibêm, tu ji hepsê bi der nakevê heta tu qirşî paşiyê didê. Ge pirsek kesî heye, suolek we heye, î gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 00 961 71 93 7 2 2 6 7.